Di navbera sala 1975 1980 de ev bazar bi navê Bazara Tirka hate naskirin. Sedema navê wê ji ber ev bazar bi taybet kel û pelên Tirkiyeyê lê dihate firotin. Di wan deman de kêm tiştên Tirkiyeyê derbasî Qamişlo dibûn. Her wiha amûreyên Tirkî ji yê Sûrî baştir û erzantir bûn. Lewma xwestek li ser hebû. Ji ber vê çendê qaçaxçiyan bi dizî tişt di sînor re derbas dikirin û li vê bazarê difirotin. Bi taybet tûtin, benî, mewîj û bastêq. Ev sûk hatiye xuyakirin bi sûka Tirkî netîca xirad ji Tirkî didaketin dihatine vê derê kesin hebûn tê de dişixulîn yê bîdayeta ku dişixulîn sê çar heb bûn. Yek jê Emo Beşîr bû, yek jê Elî Çilê bû, yek jê Beşîrê Kor bû. Kar di vê sûkê de dikirin. Di vê sûkê de yanî îtarekî teng de bû ser sênîka dişixulîn. Ev karê ha tetewir pêr çêbû û ticareta we bêhtir bû. Netîca çûn û hatin di neqeba me û bakur de. Mewadê tîcarî daxistin. Berê mewadna piçûçik bûn, besît bûn. Dûv re bûne mewadê baş. Giran bûn, bûne mewadê xîzaî, mewad nedî hebûn, tev de derbas dikirin. Muqabil ji vê derê jî mewadên temwînî wa û xiradên tiştê ku li Tirka giran bûn ji vê derê jî dibirina bakur. Ev sûka hinê pêş ket heta weke roja îro exlebê vê sûkê mewadê ku xiradê ku tê de peyda dibin ji Tirkî ne. Teban yê Tirkî jî ne exlebî tesnîa Tirka ye. Yê ecnebî ne lê arzantir e û mutewefirtir e daxine vê sûka me û ev sûka me hate xuyakirin bi navê sûka tirkî. A niha tê li Qamiş û Hemûkê tê bipirsê li mihafaza Hesekê sûka tirkî xuya ye û va mewadê tirkî û mewadê tirkî ku didaketin jî rûn didaxistin, zeyt didaxistin, mekerûn didaxistin. Ev mewadê mewadê dî wek betaniya wa ew benîştê Tirkî wanakê giş ev tiştê wilo didaxistin. Mewadin hebûn girêdayî bûn bi pîreka ve didaxistin. Her çend dewleta Sûriyeyê madeyên qaçaxê qedexe dikirin, lê tevlî wê nikarîbû rê li hember bazirganiyek bi vî rengî bigirta. Û pir caran qaçaxçî digirtin û dixistin zindana de. Lê ev rengê kar berdewam kir heta roja me ya îro. Û berê alemê hikûmetê jî mudahemet kir û digirtin jî lê tevlî wilo jî mumarese dikirin û pêş diket. Tiştin hebûn wek tutinê ev tiştê wilo mutabaa wa mudahema wa dikir digirtin ema jê pê de evê dî tiştin besît bûn yanî ne memnuat in ne duwelî in û ne alemî in û ne di hundirû de jî. Ew qism ji wa bi rengekî fermî dihatin û hinek ji wa qaçaxçî dihatin. Ji ber tiştên fermî dihatin tiştên besît bûn. Piştî girtina dergehê sînor yê ku di navbera Qamişlo û Nisêbînê de ji berî pênc salan bazarê gav bi paş de avêtin û êdî bi zorî made têne peydekirin û nirxê wan jî giran bûye. Her wiha made û amûreyên ne tirkî jî derbasî nava bazarê bûne. 83 ve li vê sûkê me. Li vê derê meselen dikarê bêje her devê dikanekê yek di do ne tê de kar dikin. Lê muqabil heye yê ku tênê û tênê û dibê jî qismek heye baş tê de dişixulin. Yanî îstîfada miletê me dikarê bêje şixulê bi hezara. Belkî hezar, 10,000 aîle jê îstîfade dikin. Di welatên ku bazarên bi vî rengî lê hene, dihêne parastin û li pêşxistin. Her wiha di bin sedemê rê vekirin li hember têkiliyên siyasî, bazirganî û diplomasî. Lê wê Kurd çawa karibin sûd jê wergirin? Wê paşeroj vê eşkere bike. Biryar Kûtî, Rûdaw, Bazara Tirka, Qamişlo.